Hate sora em hevaltiya vê Quranê bikin, em emrê Quranê dînemîş bikin, em emrê Xwedê dînemîş bikin, em emrê misilmanan dînemîş bikin, em emrê ayat û hedîsê dînemîş bikin, gava em li pey wan bin em zirarekî nabînin. Gava em ji wan biqetin em ê zirar bibînin, gava em ji ayat û hedîsê qetiyane em ê zirar bikin. Xwedê pêxember ji we razî be, Xwedê xêra we mezin bike, Xwedê xêra we qebûl bike, Xwedê vê selaheta hanê dewamlî bike, dike daîmî. Em birê hev in. Înnemel mu'minûne îxwetun, mu'min birê hevdû ne. Mu'min temamî ji dê û bavekî ne. Em gerekî xwişkbiratiya emrê Xwedê ku kiriye em ji vê biratiyê dernekevin. Em. Gelê cemaetê mala we gişt ana va Xwedê xêra we qebûl bike.